Slav Kurdno Miroş bu beşa seyamin videoya kamada bıkın. Ve videoda me projeyek bafrinin. De şimdi projeyeki kumar projeyeki webe kumar teda parvekirnam ke postam parvekir ki anji Twitter'e teketine gitede hebe. Karbi postam bacbini tiştmişte o sezit xwazım projeyde hebe. Le projeyi hatta kut karmazı bijiriya çekiri bidim nefsandım. Ve hatta kut karmazı kod ne nefsim. Ve kucarna marv mecburi bimine kod benefsim. Ev ne teda le. Naxwem dest pê bikin. زي واسه قوده دانه زي ده كورسور ده قود بنفسم كورسور به AI تخبته داخل نجبو لينوكس ابي ميج دادخم كورسور وكي واسه قوده اللي ديركت تيدا تكاري به AI را باخفي و AI ديركت كاره پروژه تسر راست بكه پروژه اما استخوازم لسر نوكسته پروژه بافرينم كورسور دا خست CD دانلود الیس كورسور خوام دستور بدنه بس بله ایجام بدن خبتاندن مجارک چاره بانده بو وقتا کون یکم تکیونه ایجوه حساب کرسور بخوازه اندکارن ده کرسور خالق اومد ده ببنندام لور ترمینال لور جی چتاوی هیا هم چته ده هم تکارن باخون ده چته ده کیجا مدل هنه کلاود سیو نیو هیا و جی پی تی 4o1 هنه جبو همه روژه یک نوکست سه بافرینه ناوی پروژه‌جی کرد پست بنویسه. از جبو پروژه نوکس سه بجز بافرینم گلوانه چتکه. اب وی دیرکت بنی پروژه اکت دا چکر پروژه اکت سه دا چکر. لایوت وانا چکر لایوت لی الیس ام دسته خواه بنویسن اوی احمقی نزانه. نکار چکه ام وانا شیب بن یک بیک NPX نوکسی اینیت کرد پستم پروژه نوکس تچکنو ام ناوی کرد پستانی کن بود ناوا کرد پسته دم ایوان دوسیان وکن وی دیرکت ناوا پروژه ده وکر می بم پی ام بخبتن هنه کی بردوام بکه ام پی ام برسام جیگرانش بروی ام هنه کی بسکنه مچما ریاکت آنجی پروژه کل سر ویه چینه کر ما دیرکت نوکس چکر نوکس فریم ورک کی گلک نویه و گلک هسان مربوطه دا قدان دنویسه من ریاکت جی پیشکتی تره ویدیو و درسن لسر نوکس تنم مثلا لسر ریاکت اندکارن گلک ویدیو هم ببینن خواست لسر نوکس بگ زمان کردی پروژه بافرینم نوکس لسر ووجیه سیاتیه نفساندم ووجیه سیون زانش خو فریم ورکا جاوا اسکریپته گیتانا ده حوجنا کمیج ویرا بجن نه بله چه بو سی دی هست الیس ام پی ام راندو یعنی جی ام پی ایکس راندو نه خلط نبم نوکس ده تشکیدن بو نوکس دفل نوکس دوم بنویسن اجبانا me proje را که سر پیا ده لوکال هست 3000 ده بچن میزه بکن لوکال هست 3000 ده ولی وای پروژه همه دست پید که اف پروژه نوکسته نیترو وانا وایت وانا قدن نمی پروژه خواه ببینه پروژه همه هات اوروپلا نوکسته یا دیفولته نمی ویجه ببین بگه هرینه لی پیشی هاوی خوازم اف ویه و سا چکریه و دیفولت لایوت وانا چکریه او جناکه ما پروژه یا و آفراند ناوی پروژه یا ما کرد پسته ایجا کلاسورا پیج سه جمره چکه و روپلن ما بنه پیج سه ده بنویسه ev rupela peysi mesela ana rupela meya kokuyat kedildiver ev rupel de ev buye de txebte ev fu nux welcome rupela nişanı medde nux welcome mesela me viaje bebin me viaje bebin me rupelen xwe rutawan yani reya rupelen xwe me bikin plasora peysi rupelen med de direkt re nişanı wan bidin mesela em derbar benefsin derbar bu de 100 peysi de em projeyi de direkt verin lever derbar benevisen evi direkt mebebe derbar rupela meya derbare yani evcena ki emrein rupela nişane wî bidin nux şxwe direkt nava peyse de re rupela jmera helbike îja lever gotiye index ve container wana çekriyem egzef bikin likut çetke peyse do peyse le dervay öke çekriye viaje bibin
Em via jî jê bibin, ez viyan naxwazim. Te klasora HC li dervayê projeyê çêkiriye. Projeya me di nava klasora Kurd postê de ye. Ji kerema xwe re dosyayan li wir biafirîne. Çikir ev cancel bikim. Ev çi ye? Via jê bin berdewam bikim. Ez dibînim ku niza çi û çi û çi klasora Kurd postê de çikir. Ya star HC çekir index bûye kire. Kabul bikin index bûye. Bu index bu. Ev çiye default kiriye li ku nava layot sedem vê jî kabul bikin. û ji me re app bûye jî biguherîne. Ji bo me app bû yê jî biguherîne. Nux page û tişmiş çewsa kir. Ez vê kewî naxwazim. Yani ez vê kabul bikim, ez vana kabul nakim. Min jî kabul bikim. Bu Alphonse gotiye. Ez vana kabul nakim. Em îjel projeya xwe binêrin. Back to home. Bingeha wî çêkir qet nebe. Tenê tiştê ku kêmasî me dev ji nûçe ber te çima nûçe kirî. Nûçe sê link dayiye. Tamam. Îja tiştê ku ez dixwazim ji bo me Tailwind CSS tevlî bikim û rû pelan biguherîne. Index derheq û login û deqek login û register tevlî HC bike û CSS-a wan bi Tailwindê binivîse. Em binêrin îja ji me re çi bike. Pêşî Tailwind CSS-ê saz bike. Dibêje divir de çi dike? Nux configê de tiştekî wisa dike lê ev sanki ewce nedikir. Main CSS dibine asset CSS main CSS de çi dike. Li vir sınıfên Tailwindê wekî bootstrapê bifikirin. Tailwindê tevlî kir, derheqê nivîsand û piştê wî derheqê jî login nivîsand dinivîse anha. Piştê loginê register nivîsand. Em bibînin nêl dû çi bike. û wekî din register jî qediya. Default ev layot e. Belê di dawiyê de tiştekî got install Tailwind. Vî Tailwindê normal Nux'tê de ne globalê de em qeyd bikin. Belê qediya. Em di global de Tailwindê qeyd bikin û em ê Tailwindê de projeya xwe de xelet nebim nivîsandiye. Deqek binêrim. Belê evan klasan, evan sınıfan hemû ji sınıf bi Kurdî çi bû? Pol. Sınıf bi Kurdî pol bû. Evan polan hemû ji Tailwindê tên. Em evana hemû qebûl bikin kanê qebûl kirina wî. Yes please. û ev way qediya npx Nux dev em binivîsin. Re projeya me rabe ser piya. Loginê de rû pelek wisa em wî jî qebûl bikin. Registrê jî qebûl bikin. Vekî din di derheq çêkir. Em derheqê jî qebûl bikin. Node modül layot. Ana ewce nedikir lê dîsa ji we çêkirî em meleqe nekin. Piştê wî projeya me de yanî tişkî we îdare çêkiriye. Em ê ser CSS'ê bisekinin Kurd post. Destpêkê de rûpela me ye serekê index nîşan de. Derheqê de rûpela me ye derheqê. Direkt mesela me derheqê dibinê pêşê de çêkir. Ji me re rêya wî jî eyar kiriye. Çend tiştên wisa gotiye çi baran başûr ev kiye? Rojda Welat nivîskar. Weylêlê ji me re tîmek jî ava kiriye. Armancê me pêşkêşkirina nûçeyên rojane bi zimanê Kurdî. Rûpelek nûçe nine lê dîsa jî. Em ê serrast bikin. Kurd post hemû maf parastîne belê pirxweş. Endam zinar, epeyam zinar. Şîfre jî zinar em binivîsin. Konsolê de tiştek dinivîse. Têkevê zinar xalqom. Form proxy ondrewî de belê e-mail û password. Tamam. û tomar bibe jî ji bo xwe qeydkirinê tomarkirinê cihekî çêkiriye belê pirxweş. Festîvala çanda Kurdî evane û wekî goya ku her hebekî nûçeyekî ne. Kategorî çand hunerwana. Lê em ê vîya biguherînin. Pirxweş. Lê rûpela me ne rûpela projeya me. Projeya me ne projeyek nûçeya ye. Ez dixwazim projeyek normal vekirin yanî projeyek post bafirînim. Ji kerema xwe re index naverokên nava index û rûpelên din biguherîne ve şkutê navbar çêkiriye lê navbar şkutê. Navbar kiriye ev bûye na navbar di layotê de ye. Hemû qebûl bikin îje em mêze bikin.
ناوبار ji ku tê. Nava layotê de ye xeletine. Belê. Navbar kiriye nava layotê. Rûpelên din biguherîne û teqek. û ji me re navbarek amade bike. Navbarê di nava lasora komponentê de afirîne û di pelên din de nîşan bide. Belê me jê çixwest me got projeyê me net projeyê nûçe ye. Em dixwazin projeyê normal post û yani postên me dibe ku dirêj bin wekî Twitterê kim bin filan. Em bafirînin ji kerema xwe re naverokên îndeks û pela me ya îndeksê Pelên din ji nû ve biguherîne û ji me re navbarekî çêke. Navbar di nava layotê de çêkiribû. Dixwazim di nava komponentê de navbarekî çêke û wî navbarê tevlî hemû pelên me yên din bike. Belê îja çikir di îndeksê de gelek tişta tikelê nekir ev tam çetre. Komponent çêkir. PCM jî pir giran e, meriv kanser dike. Lem mêzekin tam çikir. Komponentê de nav komponentê de navbar çêkir em hemû qebûl bikin. Layots anha hewce nake. Derheq belê îndeks hemû qebûl bikin. Login tiştekî neguheriye. Ev jî neguheriye. App îndeks bû ya page sê guheriye. Layots default. Layots çima em nabînin. Tiştekî belê vana jê çûne. Tamam. û devir de navbar xwe çêkiribû wekî din Tailwind vê berê. Em îja li rûpelê binêrin Rojda Welat, Baran Başûr, Hêvî Botan pir xweşevî ji bo numûneyê gelek tiştekî xweş çêkir. Em ê di wexta bibin endam yanî meriv dikare tişkî wisa lê li vir wana xwe li vir çêkiriye belê pir xweş. Malper derheq bira sabe kategorî çêkiriye û van tişt. Îja em di vî dersê de tiştekî dawîn lê tevlî bikin, lê zêde bikin û piştê wî em vî vîdyoyê li vir biqedînin. Ew jî çi be? Dixwazim temayekî lêbar bikim. Yani du tema be. Yek bi şev, yek bi roj be. Ana a bi roj çêkiriye ez îja ez bêjim bira ya bi şevê jî çêke. Îja ji bo me temayek bafirîne. Yek şev, şev û roj be bira rengên modern bikar bîne û di navbarê de îkonek bira hebe ku bê tıkandın bira temaya malpera me tev biguhere tema me ya default bira reşbe bira şevbe spejim şevê xweştir êm bike bira şevbe û rengên te jî modern be û rengên statik kar neyîne li gor temaya me hemû rûpelên me ji nû ve biafirîne Tailwind CSS Kartînî meriv carna nebêje yana her ji me re Tailwindê ji bîr bike Bootstrapê bîne ji ber wî serê me neyişe. Belê çi kiriye li vir di Tailwind config js'ê de ji bona temaya me odan nivîsandiye, rengan nivîsandiye ji bona HTML'ê wana re. Piştê wî tema toggle nivîsandiye. Tema toggle kiriye komponent. Belê baş ev. TS dosyayek TS'ê nivîsandiye lê hewce nedikir bi min. Em mêze bikin ê çi bike. Wekî din di app wiyê de çi kiriye? Is dark use. Ew gelek zêde tiştê ku hewce nedik an jî meriv dikare bi kurtasî bike. Rêya xwe dirêj kiriye bi min. Komponent navbarê guherand default dark kirê. Navbarê ji nû ve nivîsand. Yani guherand ciye ku hewce bike û qediya. Binêrin çi kiriye? Use dark is not defined. Use dark dibêje tune ye. Em vê hemû qebûl bikin. Îja çêbû anna. Enerji tune defaulta li vir de tiştekî xuya nake. Komponenta navbarê de em hemû qebûl bikin. Toggle em qebûl bikin. Login tiştekî neguheriye. Derheq neguheriye. Index neguheriye. Çi guheriye? App bû. Belê em app bû jî qebûl bikin. Tiştê wî way hat. Lê min jê re ew qas got dîsa jî bi gotina me nekir. Bînî? Yani navbar wana pir xweş rûpela me ya îndeksê rûpela me ya derheqê rûpela me ya login û registrê wek xwema ji ber ku di vir de rengên statîk nivîsandibû. Em bên binivîsin pir xweş lê te rûpela me ya îndeks derheq login û register çû xeletî destên pêl enterê bû çû. Ez niha rûpelên de biguherîne. Way fam kir qet nebe. Etne be way fam kir hele îja çi bike. Kategorî teknolojî wan kategorî link daye ji ber wî dibêje ez link vî linkê nabînim. Tiştekî giring nine yanî. Indeks bûyê diguherîne anha. Em binêrin. Maşallah belê
Doğru. Rupelemeye indekse rengim baş. Bir ya jî ya baş lêbar nebûye em bisekinin heta ku biqedîne derheq çikir derheq jî qedand hemû qebûl bikin indeks bû qebûl kir login hemû qebûl bikin register nenivîsan çima vir de çend tiştên nû ev na taylûîndê de çêkiribû em wan jî qebûl bikin wekî din registrê de tişî nekiriye têketin tenê ew kêwî çû yani ya ev ji app bûye tê em vegerin çikir register bû biguherînim register bû biguherîne lê canê em tê pêşî ew kê biguheranda rengên belê register jî biguherîne lê rengên statîk hemû jê bibe di rûpela indeks û rûpelên din de rengên statîk bi kar neyîne ku temaya me xweş bixebite bibêjim rengên statîk mesela di indeks bûye de kaz nimûne nîşan bidim ya serekê em bêjin çi heye di vir de konteyner girî wana reng kanê reng tune heye bêje çi pir xweş lê me vîya kiribû di vir de register bû hemû qebûl bike çima rengê me rengê li vir ji ku tê ji app bûye tê belê ji vir tê xlas arq spiya jê bibe dibêje jê nebe app lê niza çik filan bêva app bû yê jî biguherîne rengên statîk bira tunebe rengên bû yê jê bibe hemû rengan di temayê de tom bike ez ê app bûyê dibêje ez ê app bûyê biguherînim û hemû rengên statîk jê bibim em ê wan rengan bibin tailwind config js bibe belê app bûyê jî guherand belê qebûl bikin tailwind ev li vir jî van rengan bir li vir em li vir jî qebûl bikin îja em werin mêze bikin ev hêna jî çênebû çima wisa bû di spîda pir xweş e li vir ji ku tê ji layo tê tê gelo bg grey deqekî belê ji layo tê tê binêrin me layo tê jî guherand îja çû ev binî ji ku tê ew jî ji layo tê tê li vir bg white kiriye bg white nekin direkt kîjan rengî be birew be pir xweş bû speaker reşkir speaker reşkir pir xweş bû bi min ji bona serekê Azad Cizîrî Şîlan Botanî Dilşad Amedî vana gelo kîne vana dibêje bişopîne vana jî parvekirinên wan in ev carna na ev reng çû rengê li ku ye rengê registrê çû ew jî ji ku tê ji navbarê tê mesela di navbarê de çima register wekî butonekî ye û login wekî ne butonê em wan her diya têkin yek panel ku ye têketin login register class primary em viya jê bin over primary niza çik hemû wana jê bin text white na direkt viya copy bikim û li vir paste bikim tamam çewce dike me primary û niza çik malper kurt post evî malperê jî ka binêrim li ku ye malper qada malperê jî em jê bibin ew cenake kurt post ji nû ve belê nûjen bikin malper neçû çima neçû malper derheq kategorî ne navbar e erê navbar e du malpere ne yek li vir e belê ya din li ku ye çima wisa çikî dûr bidim bibînim pirsgirêk çi ye tamam îja way çû lê çima dihebe bûn derheq yek dido ez ji bû mobîlê çêkiriye wey li min tilcamêr mêze ez jî dibêm ev çima du car ji bû mobîlê çawaye em li wî jî mêze bikin post belê tomar bibe zêde cîgirtiye û menûyek ji me re çêkiriye kategorî wan nîşan dide belê yani mobîla wî jî baş e ne ku xirab e têketin
Omar bibe Kirkpost. Pir xweş. Me di vî dersê de bingeha wî çêkir hêdî. Di dersekî din de em ê êdî MongoDB wana tevlî bikin û em ê têketinê bafirînin li ser backendê em ê hinekî bisekinin û tomarkirinê em ê çêbikin û li gor wî em ê modula Autê hêdî binivîsin. Piştî wî em ê van xadên xwe yên statîk me girê parvekirinên bikarhênera bikin. Paşê em ê hemû parvekirin em ê ji wan re rûpelek amade bikin. Di wî rûpelê de ji bo parvekirinê re şîrovekirin wana nîşan bidin an xadekî şîrovekirinê em ê çêbikin. Li gor wî em ê mêze bikin ka em dikarin çi bikin heta ku dikarin vî temayê wisa neêlin zêdetir tiştekî xweş çêkin. Di dawiya van hemû karan de êdî ku me hanî astekî baş em ê van kodê xwe li ser kîtabê parve bikin. Ev projeya me yê nûxtê ye. Bimînin bi xêr û xweşî.